Zerqawî li Kurdistanê neçiya bisekinitin çunkî pirsgirêka herî mezin ziman bû jê re ke bi kurdî nizanitin, mecbûr bû biçitin menteqên erebî. Rêkxistina terorîst DAIŞ wekî kêşeyeka mezin ji 2014 ê ve bûye belayeka sereke ya serê miletê Kurd. Nemaze Herêma Kurdistanê û Rojavayê Kurdistanê bo xwe kiriye armanceke sereke. Hêj jî êrîşên vê rêkxistinê yên hovane berdewam dikin. Ensarul Îslam ji berî Saddam biçit hatiye damezrandinê. Ji El Qaîdeyê heta DAIŞ'ê rêkxistinên tundrevên cîhadîxwaz û rêberên wan û belavbûna van rêkxistinan li Kurdistanê û li Rojhilata Nêvê û li hemî deverên dinê. Tu wan nava hemûya dibînî sahê de ke hemû li Efxanistanê hene. Daxuyanî dane, name nivêsîne, gelek ji wan pirtûk nivêsîne. Tu van hemiya di saha Iraqî de dibînî. Çawa hatin, çilo hatin, bi kîjan rê hatin? Yek rê bi tinê heye ke jê re dibînî Qereyolu, li ser Îranê hatine. Û îstîxbarata Îranê ne mumkun e yanî ji van hemû kesa bê xeber bitin, xebera wan jê nebitin, di kî re hatine. Lêkolîner Serbest Ferhan Sindî di vê mijarê de xebateka lêkolînî ya ku mirov dikare bêje bê hempa ye pêk aniye. Her di mijara rêkxistinên çekdar yên cîhadîst û paşxaneya wan de Serbest Ferhan Sindî li Navenda Lêkolînan ya Beşikçî semînerek pêşkêş kir. Şerê herî mezin ke ji bona xwe û ji bona însaniyetê têt kirinê em in halê hazir em dikin hem li Rojava hem li Başûrê Kurdistanê li behamberî DAIŞ'ê. Ke Rojavayî jî vê tiştê xweşik dizanin yanî ji xeynî Kurda ê ku samîmî di vê meselê de tune ne li vê cografya de hemû qelp in li gel wan e. Lê Kurd di vê meselê de bi rastî bi dilekî pak şerê DAIŞ'ê û rêxistinê wekî DAIŞ'ê dikin. Beşdariyeka gelek baş jî ji bo semînerê çêbû. Avabûn û çalakiyên bi zavên selefî yên wekî El Qaîde, DAIŞ'ê, El Nusra, Boko Heram, Ensarul Îslam û heya Heşda Şe'bî ya Şîa çawa derketine navê serok û pêşîvanên wan kî bûn, serhatiyên wan çi bûn? Ev pirs û gelek pirsên wekî van di semînerê de hatin gotûbêjkirin. Abdullah Azzam wê çaxê wextê Qaîde dat mezrîn tin tedî Cemaatu El Qaîde belkî we di yazdeh Eylûlê de we navê wan bihîstibitin lê li salên nota de cemaat hatiye damezrandin. Her cihê gotinê ku pirtûka lêkolînî ya Serbest Ferhan Sindî ya bi navê Ji El Qaîdeyê heta DAIŞ'ê di mijara rêkxistinên cîhadîst yên çekdar û paşxaneyê wan de agahiyên têr û tejî dide. Bi zimanê kurdî ya jor bi tîpên latînî ji aliyê Weşanxaneya Avestayê ve hatiye çapkirin. Mihemed Sanri, Kurdistan TV, Îstanbul.